Dekave xebereci tu peşkeş bike kekim mi nevicedin? Mane tu ayeni. Tu zillami tu hıstayeke mezini kekimin. Canekam be qurbanekam hizna can. Tu rast dibêjî. Di sinifa yekemîn de di cejna xwendinê de ez bûm yekemîn. Ere kekimin ere em zantı bu yekemin. Deka ez xebere peşkeş bikim. Federasyona Lastikên Türkiye'ye van rojên ku zivistan bi dawî dibe daxuyaniyekê da. Ew kesên ku menfaatên xwe yên maddî difikirin bila lastikên xwe yên zivistanê derxin û bila lastikên havînê derkevin rê. Me jî veya ji gel pirsî. Belê, em bi hev re temaşe bikin. Keremke gelin o. Welastikên xwe yên zivistanê derxiz gelo. Avam derxist. Newsa ez benî. Newsa ew Welastikên xwe yên zivistanê derxiz gelo. Ka tu qet dipirsî bêka araba te heye an na? Bibore ez benî. Ez bawerim ku erebeya we tune ye. Heye araba min heye. Tu çima xemgînî? Hin nikarin fêm bikin. Welastikên xwe yên zivistanê derxiz gelo. Menê min derxist ez benî. Min xemera Federasyona Lastikên Türkiye bihîst û yekser çûm xerajê û lastika xwe derxist. Oh, şikir em laqeyê mirovekî normal hatin. Baş e gelo hûn kêfxweş in? Na ez benî. Kêfxweşiya çi? Ji mala gotin lastikê zivistanê derxin. Lê negotin bêka em ê di devla wê de çi bikarbînin. Ev çend roja ez li ser janta diçim. Bi xwedê araba min perîşan bû. Ku min got yek, du, sê em ê bigirin. Sê.